Kanî Rizgar Şewata li stûdyo mîvanê min e. Xêr hatî. Xêr le. Bi rastî nizanim. Yani weke ku ez li sînemayê kibim lê gudarî bikim Jiyana Ehmed, dramaya Jiyana Ehmed hemû hate ber çavê min. Destê te sax be. Çi bêjim? Ez hîn min Ahmet Kaya negotiye bare ser şehîde peşmergan, ser şehîde Kurdan ez nexweş im. Her ro şehîdî Kurd hat ez ber teraf dibim. Ve serê ez Xwedê bila şehîdan rahmete xelkê şehîd zarê şehîdan bila Xwedê sebir bide. Ez war dizanim em Kurd Dostê me tune ne. Dostê me em çar parçe Kurd in. Em kingê her çar parçe Kurd tev bûn vê hingê em serkeftî dibin. Ema horo ez li welatê xwe me, cihê Molla Mustafa me. Alama bayraxa me yê Kurdistanê heye. Ez li bin ve alame de me. Ez niha jî li televizyona xwe me. Baş, ez televizyona te ye, mala te ye. Tu hatî me ev dît, me got em dikarin yanî çi ji dest me were ji bo te, ji bo Ehmed Kaya, ji bo xizmet û xebata Ehmed Kaya kirî em ê bikin rastî. Ji ber ku Ehmed Kaya ne tenê Kurdê Melatiyê ye, Ehmed Kaya Kurdê her çar parçeyê Kurdistanê ye. Yanî ji bo min e jî Ehmed Kaya hunermendê. Ehmed Kaya dengê Te jî ji Melatiyayî? Ez jî hevalê min bû. Hevalê te bû Ehmed Kaya? Tev gir bûn. Hûn bi hev re bûn? Em te ew çû muzîkê ez çûm sînemê. Em tev paralel. Kî ji kê mezintir bû bi emir? Ew du sal min mezintir bû. Du salan ji te mezintir bû. Erê. Û ew çû huner, çû bû muzîsyen, tu jî derbasî sînemayê bûyî. Ev fikre çawa hate te ganî? Wexta ki Ahmet Kaya sürgünê Fransayê bû veşa ve ez di Diyarbakir min filme min Sunur Hewl ser Halepçe min ew dikişand. Ez jî li bedere dawat bûm. Keşka min Ore bidana min tatîl kirana fîlm ez jî biçima. Ez biçima ve şave ya em serkeftî dûn ya em Ahmet ve tev wê dimirin. Dema ku êrîşî Ahmet Kaya kir. Herê. Yani ez Diyarbakir min fîlmê Sinûr çêdikir. Te dixwast li wir bî? Pir dixwast ama saat dusud mare hewo. Yani hîn derê me da bû ya. Ahmet tenê ma. Ahmet tenê ma. Ahmet tenê. Niha pir derhinarê Kurd hene, aktörê Kurd ama gî devşirman e. Bila qusirê min mez nekin. Yani Yılmaz Güney û Ahmet Kaya û nizama Şivan Perwer jî vira ye. Wala e son jî azim yani. İnşallah az e, Fransa namirim. Ez Kurdistanê dimim. Amir dirêj bî tiştek. Wala ez xelkê Kurdistanê min li deftera e, Molla Mustafa jî min dinivîsînê. Motî ez Kurdistanê mirim. Ciye min li Barzan li hinda kakiye min Molla Mustafa. Ez li Türkiye jî mirim. Cihê min li Diyarbakir e, li hinda cam sûre Diyarbakir. Filma Ahmet Kaya, İki Gözüm Ahmet, te te Özgür Tözer çawa hilbijart, pir dişibehe Ahmet Kaya. Na pir dengê mina Ahmet Kaya hewin, pir ekî Ahmet Kaya talkit kirin hewin, aktör pir mezin hewin. Min xwe jî dilîst Ahmet Kaya, min mas çêdikir dilîst ama dengê min tune. Ez strana nayim, ez sêz lê naxim. Va Özgür xelkê Dêrsimê ye. Kurd e. Ama ew jî mîna min esmîra ye. Di saz pêç Kurd ew jî mîna Ahmet ke kêm dizane. Lê Didimê hatiye dünyayê mezin bûye. Walla dengê xwe baş bû, exlaqê xwe baş bû, edebê xwe baş bû. Ma belkî sed aktör, sed Ahmet Kaya ma nirî ma nav da min Özgür min min got illa hem Özgür vaye va kure kurekî baş e inşallah ew jî siwe li vir dibe ez war dizanim filmî dudiyan jî Hûn ê filmê dudiyan jî bikişînin. Ma kişantiye. Filma dudiyan çima çima film filma dudiyan de behsa çi dikir? Filma dudiyan ma kişantiye. Aha, hazır e. Kem hazır e, hazır e. Aha. Behsa çi dikin filma dudiyan? Salî 80 çûye. Paris'e. A behsa jiyana wî ya Tabii tabii. Ahmet Kaya çima mir? Ahmet Kaya keşand. Sebeb çû. Ahmet Kaya yek tişt xwast ya got ez hatime dünya diya min Tirkî nadizanî ez Kurdî gerî me. Ez zimanê min Kurd e ez Kurd im. Min weqas Tirkan re were xizmet kiriye Mehmet Strom Tirkî gotine. Min li vê albûmê xwe jî min navê xwe Kerwan e Gavadînê. Belê strana Kerwan. Min vê jî min albûmê de parçek heye parçek. Vê jî min re pir mawînin ez li vira klîbikî çêdikim. Klîbî ji Gani Rızgar Şewata çêdikim. Te jê re çêdikir? Ez çe dikim? Vay tu çitur çe dikî? Zimanê Kurd tune, Kurdistan tune, Kurd tune ne. Hûn Tirkên, hûn ayrım qayrime dikin, kevir kirin. Rost. Pişta poşman bû. Niha yek yek ji wan poşman dibû. Vengê takibên heftê sanatçı, derhinar, produktör, prodüksiyon, müzisyen hewin. Valla yek Kadir İnanır, yek jî Mehmet Aslan Tuğ. Ev sinema. Wana du, du yek savaş ay. Sen nefer hewin. Wakî din Kesî hîna sêr kir, hîna kevir kir. Yani hikûmete jî bar da got bila here. Stûya xwe taramiş kirin, çakiye çolan. Mala Ahmet, araba Ahmet taramiş kirin. Sevekî birava. Zaten film de em vê dikin. Ahmet Kaya diya xwe, bavê xwe, sê xwişk xwe, birê xwe mezin Mustafa heye. Filmê du nav jî dilîze. Birayê wî di filmê de dilîze. Ew filmê du diyan de dilîze. Tiştekî din xwest çend kesan di vê filmê de cih girtine? Taxmînan 304 mar heye. Û li ku kişandiye film? İstanbulê Malatya. Ew li Malatya jî cihê wî cihê ku ew lê çêbûye. Mal Parisê jî kişandiye. Vê filmê de dîmenê Parisê. Paris du diyan de heye. Mal Parisê jî kişandiye. Niha li çi sînema tên nîşandan? Taxmînan 50 aktorî mezin heye. A 50 aktor mezin heye. Ji xeynî fîgorên ku tê de ji xeynî. Li Tirkiye 700 sînemayê 265 AVM lîstî. Her bajarî 81 welatan lîstî. Sibê li Hewlêrê dest pê dike. İnşallah li 16 dewletî Ewropa lîst. 16. Ha niha li Azerbaycan jî bilîze. Niha li Orta Doğu yani cihê Ereban li Kurdistanê. Siba da dest pê dibe. Duhokê, Süleymaniye, Kerkük, Bağdat nişan dibe. İnşallah li vira sevkeftî dibe. Ez tuşkî dixwazim li xelkê xwe. Berî berî ku tu tiştekî bixwazî ez jî tiştekî dixwazim. Ez ê ez ê pirs bikim. Tu pir bixwaze. Sibê tê nîşandan û piştre ne tenê sibê yanî berdewam dike li sînema. Her her berdewam dike. Yani mahakê du man bil zema siba da ez dixwazim dengê Ahmet li vira Ahmet dengê Kurdan bû Ahmet Kurdistan bû. Ahmet sawa zimanê xwe mir. Ahmet tenê xelkê Tirkiye nîne. Ahmet xelkê hemî cîhanê ye. Evrensel Ahmet. Ez dixwazim Türkiye va filma mexez kirin, sansür kirin, mahkeme bûn. Ez dixwazim. Türkiye çi dixwaz çi sansür? Ez ê bibim. Ez dixwazim Kurd, Kurdistan dengî xwe û Türkiye de. Bila bê ha na ha bila xwedirê li Ahmet bikin. Yani xwedirê li filmî bû, xwedirê li Ahmet tu. Bila sewa min nên. Bila sewa Ahmet Kaya werin. Ez sewa xwe tişt naxwazim. Problem çi der Tirkan çi problem derdixistin? Problem dixwastin çi hikûmetê dixwast xwe çeke. Hikûmetê wezaretê roşa wezaretê Tirkiye dixwast xwe çeke. Li gora xwe çê. Herê ew Yavuz Bingöl heye Yavuz Bingöl ew yekî kıvrak heye ha. Bila biwize zaten min rîn diwizim. Min film da ew çekiriye. Vî tanekî pêç paran paran dixwastin ki Mazale Ahmet Kaya jî bîne Tirkiye. Ew İbrahim Kalın çû ser mazere Ahmet Kaya. Li Paris. Ha. Reis Cumhuriyet Tayyip Erdoğan gobula Mazali Ahmet Kaya were vira. Ez duyum siz zaniye. Eğer ki Mazali Ahmet Kaya li Paris'e var yese bula were Kurdistanê. Ahmet Kaya işe xwe Türkiye tebe. Ez şinda duyum nizama zimanê me wî dikine. Baş fêm dikim. Ez duyum eğer ki Mazali Ahmet Kaya Naşi Ahmet Kaya li Paris'e derkes yefsa bila were ciye Kurdistanê. Ganî ti problemê filmê Tirkiye çê nebû? Problem mahkeme hewin. Çi mahkeme çi bû? Mahkeme maqaz kirin got viran nawa viran nawa. Paşê Pîra Ahmet Kaya dudiyan jî ew jî li karşî miskinî. Muşkilet navbera we derket? Muşkilet hatine. Çareser bû. Bê problem. Xelas. Ê xuşka ê min Pîra bare Spas. Yani malbat razî ye bê problemi ma. Malbat yek razî ne û ew jî mahkeme bû xelas bû dengê xwe birî. Û filma didiyan de jî birayê wî Mistefa. Bira Mistefa heye. Yani xelkê Kurd hemî film de heye. Ez dixwazim Kurdistan bila xwedem bike. Kurdistan vira vira. Vira pir mühim. Bila dengî vira hem li Türkiye hem li Avrupa. Bila hem jî cîhanê bila dengî xwe bidin Ahmet Kaya. Ev filma te bi dilê te bû? Tu tu yanî hemû tiştê ku tê de çêbû hemû Wala dilê min bû. Bi dilê te Hala î filmî duduyan hîn baş hîn mesela hor ala wezareta roşanbîrî bû. Heyata sîname film temaşa kir. Walla hemî girîn, hemî rawin an maç kirin, hemî çapika xistin. Li vir li Kurdistanê. Vira vira. Huro huro. Siwala wezareta roşanbîrî sînamê. Yani ez dixwazim te kê kê fînanse kiriye? Kê finans kê pere dane? Walla finans xelkê Kurdistanê kiriye. Çima kiriye? Hemî filme Kurd çêkirine. Bi bo parana mişin li bo filma çêkiriye. Te heta niha çend film çêkirine? Su yek. 31 film. Su yek sinema film, yek jî se zincir. Du sê ji hevalê me hewin. Yekî xelkê Adiyaman Mustafa Alan hew, Demiral hew. Eşref Bukan li Ewropayê, ew jî xelkê Bingölê. Yek ji kurê min Arafat Şewata. Va sê nefaran her yekê 200-300 hezar dolar kirê. Yani filyon Butça filmê dikarî bêjî çi qas lê na tu zarî. Ez te mecbur yani mecbur nakim. Kurd film 100 milyon dolar ama yek film 600 dolar e bu filma 1000 dolar. 600 700 hezar dolar. Ama beşi baş defa va ev yani Mesela binê ez te re bêjim ganî yanî dibêjin mesela ganî ji bo peran e film çêkirî tu zanî di medyaya Tirkî de jî ev pir hate belav kirin. Ar min peran çêkirasa ve nexweşiye li ve pandemiya ve virüs min film nadikir sîneman. Rast e ji ber ku zerar e. Zerar e hemî Türkiye film kadı va sîneman du kursî boş tiştê yek. Başe kî aşina û neaştine sîneman. Gerek vaksîn gerek ha aşina û vengê Min got ez ê têkevim. Çimkî her kes tê ya şewa te saw ya me heta niha min qah sawa paran film çênekirin kî. Min serbazê kane Saddam çêkir. Serbazên Saddam. Min anî hediyeyê Kurdistanê kir qaşa felaketên kekeve. Qaşa Kurdistanê yekis min li cîhanê xelatê girtin. Tuş nexwest. Tê vê filmê bibê festîvalan. Hemî ez ê bi. Tê bê festîval. Halba ez ê bişînim. Ne? Ez ê vijî bişînim, dudeş bişînim. Ez namirim, ez ê filme Molla Mustafa çekim. Ez namirim ez ê filme Selahattin Eyüpî çekim. Ez namirim ez ê filme Dewrêş Avdî çekim. Ez namirim ez ê filme Seyid Rıza çekim. Va proje hazir in. Ama illa ez dixwazim li Kurdistanê çekim. İnşallah ve film jî min dît yani fragmanê filmê min dîtin min hemû film nedîtiye fragman min dîtin yani xweş e. Ji te re rast bêjim û ev kameraya xelk sibê biçin sînemê. Sibê saet heft gala dest pê dikene. Sibê yani merasîma vekirina filmê saet heft e. Lîstikvanê filmê tên, derhênerê filmê jî hazir dibe. Saet heft siba li sînema Empire. Sibê dihan dilîze, dezda dilîze yani hemî dilîze. Dilîzin li gelek salonê sînemê dilîzin. Li ciyekî jî gala ye li hem çar sînema dilîzin. Çar sînema bi hev dilîzin. Biçin filmê temaşe bikin û bibînin ka Ahmet Kaya çi kes bû ne? Ez tişkî li Kurdistanê li serokê xwe dixwazim. Kak Neçirvan Barzanî dixwazim. Min Erbil Film Erbil International Film Festivalê 2014 min dest pê kir. Ama devam nekir. Doğuke festival heye Erbil'e tine. Min sinemê Kurdistanê li vira çêkirin Megamol. Ez dixwazim sinemê sinema heye se dewlet heye. Mesela horo li Empire 14 sinema hene. 14 dewlet xwe li vedere din nas kiribî. Yani sinema pir mühim e. Ew va zincire xiraw. Zincire Türkiye televizyonu vira dilizin. Xirab e ne? Xirab e, pir xirab e. Ya Edî modela we nema edî Türk Türk wan zinciran. Bila hemî Kurd edî Türk wan zinciran. Türk wan zinciran nîşana. Türk Türk ne televizyonên me wan Ya ez tera şorke bim. Filmê ki polise Türkiye dilizin li vira dublaj dikin televizyon dihokê dilizin. Filmê Osmanlı dilizin. Osmaniyan bir e, bapire me qalt kirin. Ew firma li dihokê dublaj kirine televizyonê Kurdistan Kurdan dilizin. Çima? Su yek filmi me hene. Ez dixwazim Rûdaw hemî giyan bê para. Filmê min Kurdin Kurdistanin. Sê zincir me hene. Ez dixwazim bila televizyonê Kurdistanê bila temaşa kirin din, bila xelk mezke, xelk sînemê xwe bibîne. Belê êdî êdî ereban qedexe kirine ku ew rêze film li welatên erebî bêne nîşandan mixabin hîn jî ew filmê ku êdî demode bûne êdî kes wan filman temaşe nake Tirk jî lê temaşe nakin. Li vê derê doblaj dikin doblaj dikin televizyona Ahlak tune, edab tune, kültür tune, tarih tune, coğrafya tune, mare tune na. İnsan tune ne. Film xiraw. Zor zor spas û careke din sibê em ê hev bibînin, sibê em ê temaşe bikin, em ê jî zindî bidin galaya we sibê. Ez bira dixwazim Wezaretê Roşanbîrî, Serok Nesîrvan Barzanî, Mersûr Barzanî, hemî gîwarne Şêx Sîrvan, yani hemî hikûmat bila xwe film bike, xelkê ez dawet dikim. Bê para bê pula ha bila xelkê Kurd bila ha bizane. Sibê sibê saet heft gala dest pê dike li Hewlêrê sibê û piştre li bajarên din yên Kurdistanê belav dibe. Rûdaw jî sponseriya filmê ya medyayî dike û gelek spas mala Bo filmê Rûdaw e. Destê te sax be. Ez tişkî bêm film li sînemê cîhanê lîstin da. Bila Rûdaw filma zincîran nada. Tamam ama bila Ahmet Kaya ra bila saat nîve bihera va filma sîneman xelas bû bila Rûdaw. Em ê em ê vê daxwaza te kamîrê bide. Em ê vê daxwaza te bigihînin Rêveberê Giştiyê Tora Medyayê ya Rûdawê Kak Ako Muhammed. Binê ka Walla je min hedê ew jî bû alîkar ez vê jî Yani sewa Ahmet Kaya bila Rûdaw Dema em axivîn ew ji bo ku em sponseriya medyayî bikin kak Ako gelekî bû alîkar bi rastî ew piştgiriya van karan jî dike. Zor spas Ahmet Kaya birê me û çavê me û dilê me û dengê me û dengê Kurdistanê û gelekî spas. Ganî Rizgar Şevata derhênerê filma Ahmet Kaya mîvanê min bû. Mala te Pir spas.